Demekî ev hemle Reqa hatiye destpêkirin. Yanî hemle heta vî qonaxê baş dimeşe, bi serkeftî dimeşe. Yanî bi wendahiyên pir hindik, bi bedelên pir hindik na em qederekî meşiye, qederekî mintiqê Reqa ji destê çeta sendiye. Reqa bajarê herî bajarê ku destê DAIŞ'ê maye ê herî mezin ew ew tenê maye. Paytexta wê ye jî. Niha em gihaştina paytexta wê em ê paytexta wê fesîl wê tune bikin. Yani ev tiştê ku anî serê gelê me, anî serê vî van van însanan, anî serê vî miletê ew ê bê hesab nemîne. Yani tola jî paytexta DAIŞ'ê de em ê bînin dawiyê. Bigihînin tam ewka wî, armanca wî. Yanî tiştê ku wan ji bo Kobanê digote digot em ê Kobanê de biçin li mêja xwe bikin, biçin li mêja xwe eydê bikin. Niha ew tişt li wan zivirî. Wan Kobanê nekite, Kobanê ber xwe da, Kobanê şer kire, Kobanê şer xwe bi ser xiste. Û niha jî em giyane Bi bin difna paytexta wan wana me paytexta wan ji xwe re esas girtiye em ê darba dawî li wan wan tune bikin. Ev tişt bo me esas e. Em ê tola gelê xwe, tola miletê xwe, tola şehîdê xwe yê Kobanê, tola van însanan hemî em ê bi vî Raqayê de hildînin. Em ê wan di vir de bifesînin, wan qir bikin. Ev tişt ji bo me esas be. Niha ji bo ku dibînin niha êrîşê Nuqteya Vala ji dova şer didome li pêşî. Hewldanê wan ê pir mezin pir mezin ê hewldanê wan ê êrîşê ê pir mezin ser hevalan e. Lê belê heval ber xwe didin, heval şer dikin, heval wan dişkînin. Yanî heval noqteyê xwe noqteyê xwe hîn bitir diparêzin. Pêşdeçûyîn ji bo me esas e. Yanî di giştî hevala de, di giştî şervan de moral motivasyonê hevala asta jor e. Hemî heval ji bo tolildana şehîdên xwe, ji bo tolildana vî gelê Pêşde diçe bi moral bi coş ji têkirina DAIŞ'ê, şikandina DAIŞ'ê ji xwe re esas digirin. Ev ji bo me esas e. Em ê hîn jî pêş de biçin. Yanî wê ev ji bo me esas be. Şer e. Li pêş êrîşê hevala te. Na Di nava şer de şer didome. Şerê dijwar heye. Dixwazin nuqteya vala bişkînin, dixwazin serkeftinê ku şervan dest xistiye ji destê hevala destê hevala bistînin û heval têk bidin. Lê belê heval ber xwe di nava şer dikin. Ew hewldanên wan hemî vala derdixin. Ew girîşmanên ku ev serkeftinê şervana dest xistiye vala derdixin. Heta ku xilasiya DAIŞ'ê were, heta ku DAIŞ tune bibe, heta ku em tola şehîdê xwe, tola miletê xwe, tola gelê xwe vê Raqayê de hildînin, wê hamle bidome. Û ti xilasiya DAIŞ'ê divê de tune. Ne derketina wê çêbe, divê de tenê kuştina wan vê de esas be, tenê tunekirina wan vê de esas be. Yanî bi tu cihê ku naçin. Wê tenê vî bajarê xwe de.